Sûretê Beqere ayeta 120. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di vir de me hişyar dike. Ji pêxemberê xwe re Muhammed re aleyhissalatu vesselam dibêje û ji me re jî dibêje. Heta qiyametê Xwedê me hişyar dike. Lê belê ev hişyarî me bi ser guhê xwe re avêtiye. Xwedê Teala dibêje çi? Welen terza ankel yehudu welen nasara. Neyse Xwedê Teala vê behsa Yehûdiya dike û behsa Nasara yanî Filah, Xiristiyan, Suryanî Xwedê behsa wa dike. Yan ez ê vê ayetê bêjim êdî Yehûdî û Filah wê bixeydin. Ê ji bo ku êdî nexeydin ez vê ayetê meqes kim, ez babêjim. Na wala ez mecbûr im bêjim. Welen terza ankel yehudu welen nasara. Ne Yehûdî û ne jî Filah. Yanî Suryanî, yanî Xiristiyan. Ev Nesara, ev Filah, ev Yehûdî ji te razî nabin ya Muhammed. Keyfa wa ji te re nayê, qîma wa ji te re nayê, ji te razî nabin heta tettebî'a mîlletehum, heta ku tu herê ser dînê wa. Tu li pey şopa dînê wan herê. Heta tu nedê ser dînê wan. Tu li pey şopa dînê Filah û Yehûdiya tu neçê, ev Filah û Yehûdî ji te razî nabin. Naxwe Yehûdî û filan wê bi çi razî bibin? Kengî keyfa wa ji te re were? Kengî wê ji te qayîl bibin? Kengî wê ji te re çepka bidin? Got tu çûyî ser dînê wan? Te da pey qanûn û nîzamê wan? A hingî wê ji te razî bin. Millet, millet mana dîn, qanûn, nîzam. Heya tu nedê pey dînê wan a ew ji te razî nabin. Ê niha êdî me wilo kiriye nekiriye em wilo dikin. Mêzin dewletê Rojhilata Navîn ê got bêya Musliman in hemûa çiwe çi qanûnê xwe ji Ewropayê, ji Îsraîl, Amerîka, Îsraîl, Ewropa. Ewropa hemû Xiristiyan in, fileh in, Yehûdî. Qanûnê Ewropayê layîqliqa wan, demokrasiya wa, Îstanbul Sozleşmesiya wa, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan bi çi çepalî û pîsîtiyê di nav wa de hene anîne nav me. Dewletê Rojhilata Navîn neçûna teknolojiya Ewropayê neanîne nav xwe de. Neçûne sinetê Ewropayê neanîne. Çi Ewropayê anîne? Xwe di çi de dibe em ê xwe weke Ewropayê lêkin? Divê Ewropayê de çîplaqliq heye em jî em ê xwe çîplaq bikin, rût bikin. Di Ewropayê de zina heye divê em jî em ê zinayê nav xwe de serbest bikin. Di Ewropayê de pavyon û dîskotê û bar û pavyon û kerxane hene divê em jî em ê êne nav xwe de. Di Ewropayê de goştê berêz heye, çiftilka berêz heye divê em jî em ê li vê dê çiftilka berêz vekin serbest bikin. Di Ewropayê de faîz heye divê em jî em ê li vê dê faîzê serbest bikin. Di Ewropayê de Îstanbul Sözleşmesi got jineke bi mêr li pey zilamekî bikeve, zilamekî dil berdê jineke bi mêr serbest e. Li vê dirê jî qanûnê serbest kirine. Pîrek karê ser tiştekî şibhekê dibê qadinin beyanî esastir. Pîrek hema got bê wela filan tişt ji mêrê min belkî li min bixê tamam. Şahid mahid nebin jî wê vî zilamî ji mal dûr kê wî ceza kê. Ê gava ceza kirî de ew zilam wê biqeherê wê bibeecê wê terqî dê herê pîreka xwe bikujê. Erê me negotiye bila bikujê lê wê herê kujê. Her roj çima televîzyonan de dibê filan zilamî pîreka xwe kuşt, filan zilamî pîreka xwe kuşt. Ê ha hal û kirin va qanûna va Îstanbul Sözleşmesi ya pîrek har kirin rê û serbestî serbestî dane pîreka. Ê pîrekî wê her bêheyayî û bêedebiyê wê bi zilam ne weke xwe re bike, wextê ku pîreke bêedeb bê, zilam ne weke wê jî bêedeb hene. Wê bikin, êdî mêrik qebûl nake, wê mêrik herê wa bikujê, dibê ma êdî çima pîrek hate kuştin. Ya wextê ku te rê li pîrekê nevekiribana ey Îstanbul Sozleşma, wextê ku te rê li pîrekê nevekiribana, te ew heyayî û bêedebî te jê re serbest nekiribana, ev fitne û fesadî navbera jin û mêrê de çênedibû. Beyîdî çima pîrek têne kuştin? Heta ku Îstanbul Sozleşma, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, qanûnê Ewropayê di nav me de bin, aha wê hal û tiştê hal û wê çêbibin. Naxwe Yehûdî û Filah kengî wê ji me razî bibin ku em bidine pey dînê wan. A niha mesela em çin qanûnê Ewropayê têne nav xwe de. Lê hê jî bi timametî me neaniya, loma keyfa wan ji me re nayê. Divê ku bi timametî em hene ser dînê wan. Ha hingî keyfa Ewropayê û Amerîka û Îsraîl wê ji me re werê. Êdî ya Muhammed, qul tu bêje ji wan re, Inne hudallahî huwel huda. Riya rast riya Xuda ye. Hîdayet hîdayeta Xuda ye. Wele în ittebe'te ehwaehum Ya Muhammed heger tu li pey xwesteka dilê wan herê yanî ji xwe Muhammed li pey wan naçê lê heger tu herê yanî wilo dibêje yanî deqene em ji xwe re fêhm bikin heger tu li pey xwesteka dilê van Yehûdî û filaha herê Ba'de lezî ca'eke minel ilmî, piştî vî ilmê ku ji te re hatî, yanî piştî vê Quranê, piştî vê hîdayetê, piştî vê wehyê re, dibê wela ez ê dev ji wehya Xwedê berdim, ez ê herim pey xwesteka dilê Yehûdî û filaha çim, hingî ma leke minallahi min weliyyin wela nasîr, hingî ji te re ji xeyrî Allah yekî ku te ji ezabê Xwedê xilas bike ne alîkarvanekî te heye û ne dostekî te heye. Naxwe ku em li pey xwesteka dilê Yehûdî û filaha herin, hingî wê Xwe Teala ezab û bela bidê me, kes nikarê me ji ezab û belayê Xwedê xilas bike. Ti alîkarvaneyê me nayê. Ha çima niha dewletê misilmana ev zulm û kuştin û herb û talan û wêran di nav wa de ye? Ev bela Xwedê ye ku Xwedê daye me. Me çû li pey xwesteka dilê Ewropayê em çûn, qanûnê Ewropayê me anîne nav û xwe, me got bila ji me razî bibin, em çûne ketine binê qanûnê wa de, NATOa wan, Birleşmiş Milletler wan, İstanbul Sözleşmesiya wan, layîqilqa wan, demokrasiya wan, urf û adetê wan me anîne nav xwe, ha êdî me anîne nav xwe, êdî Xwe Teala jî ezab vê bela û vê mosîbetê, vê nexweşiyê bi ser me de dişênê, kes nikare êdî ji Xwedê pê ve me ji vê xilasiyê xilas bike. Me ji vê nexweşiyê me xilas bike. Ev belaya ku Xwedê bi ser me de şandiya. Xwe Teala me ceza kir. Me bi xwe bi xwe jî di berdê nav hev û kafira jî têne nav me de. Kafir Amerîka ta ji wê de tê welatê misilmana bombe dike. Em rê jê re divekin. Em li vê derê çi dikin? Hewalaniyê xwe jê re divekin û êdî tê vê derê teyara xwe bar dike ji sîlaha û diçe li Afganistanê dixe û diçe li Iraqê dixe û diçe li Yemenê dixe û diçe li Libyayê dixe û li va dewletê Rojhilata Navîn hemû dixe. Kê rê jê re vekir? Dewletê Rojhilata Navîn li pey xwesteka dilê wan çûn weke wa kirin û êdî Xwe Teala jî Vê belayê, vê herbê, vê belakirinê bi ser me de tênê. Îdî do pêrê ha dora Sûrî bû. Xwe Teala ew bela bi serê Sûrî danî siba disba îdî dora me ya. Siba disba dora dereke dinê ya. Yanî ev bela wê werê pêşa me jî. Xwe Teala miletê Sûrî jev wêran nekir. Bela wela nebûn. Ew xwe Teala bela xwe dawa îdî siba dora me ya. Yan em ê ji xwe re îbret bistînin ji wana. Ew ê bê îbret ji me re got deqena em tobe bikin. Hag em tobe nekin eyn tiştê xirabtirê ku hatî serê Sûrî wê werê serê me jî. Me şevê dî me behsa çi kir? Me behsa nih mucîzê Hezretî Mûsa ku şanî Firewn kirin me behs kir. Teyê me got carekê kulih bi ser wa de hatin. Kulih. Xwe Teala kulih bi ser wa de barandin û ji xwe re tobe bikin, îbret bistênin, werne îmanê. Hatine ba Mûsa got ya Mûsa got dua bike bila Rebbê te vê kuliha ser me hilênê got em ê îmanê bênin. Xwe Teala kulih rakir. Vê neqlê xwe Teala beq bi ser wa de şiyandin. Beq hemû dever xaniyê wa, firaxê wa, xwarinê wa bûne beq. Dîsa hatine ba Mûsa got ka dua bike bila Rebbê te vê belayê ser me rake got em ê îmanê bênin. Hezretî Mûsa dua kir ew bela ser wa rabû. Dîsa îman neanîn. Mêze her carê nih care xwe Teala firset da wa digot belkî îbret ji xwe re jê bistênin. Lê belê îbret negirtin. Talî talî xwe Teala wa çi kir? Wa di behrê de xeniqand. Behr ji wa re vekir û derbas bûn û îdî Xwe Teala behr li wa gihande hev. Mêzê Xwe Teala me jî wilo hindo hindo hişyar dike. Niha Sûrî xira bû. Nava Sûrî kire herb û kuştin û û miletê wê belawela bû. Weke got kulmek nehk tu li bin guhê latekê bidê. Bê çilo hemû je belawela bûn. Miletê Sûrî ê ku hate kuştin hate kuştin. Ê ku belawela bû belawela bû. Ê ku di va behra de xeniqîn heta ku bê em ê xwe xilas bikin hene Ewropayê. Ê Qadra de di wa behra de xeniqîn, ê ku li wa de hate kuştin, xanî kevir li ser kevir nema. Ev îbreteke Xwedê şanî me kir. Got deqene em evê vê derê Muslimanê din îbret ji xwe re ji wa bigirin. Eva ev neh sal in Sûrî di vê herbê de ya me dev ji kufra xwe, dev ji çîplaqliqa xwe, zinayê, fehşatiyê, faîzê, heramiyê me dev jê neqeraye. Em îbret nastênî ji wa. Em nabe ya û mêzina beriya niha bi deh sala Sûrî jî weke me bû. A di xweşiyê de bûn, a di rehetiyê de bûn, reqsê wan, govendê wan, zina, çepelî, fihûş. Tarîk salatî, ne li mêj, ne rojî, ne filan, ne bêhvan a di nav heramiyê de bûn. Xwedê Teala jî ev bela anî serê wan. Ê siba jî mezin hê me îbret ji xwe re ji wan nestandiya. Wê Xwedê Teala siba îdî eynî wilo ênê serê me jî. Anî serê me. De îdî belkî dewleta direx me de îbret bistênin. Bila îdî Iraq, bila îdî Yemen, bila îdî Cezayîr, bila îdî Qetar, bila îdî Behreyn dewleteke dî îbret bistênê, ew jî îbret nagirê, ew jî îbret nagirê. Wê Xwe Teala eynî ve hemûa wê aha wilo pê çilo anî serê Sûrî yê wilo ênê serê me hemûa. Yan em ê tewbe bikin, yan em ê dev ji qanûnê Ewropayê berdin, Yan em ê li kîtaba Rebbê xwe, li şerîeta Rebbê xwe vegerin. Em ê dev ji xwesteka dilê Ewropayê û qanûnê Ewropayê berdin. Em ê çîplaqbûn û rotbûn û tazîbûn û zinayê û çepelî û fehşatiyê, dîskotê û pavyon û faîzê û qanûnê beşerî û layîqliqa wan û komunîzmiya wa û Îstanbul Sozleşmesiya wa. Yan em ê nav çavê wa bidin, bavêjine çopê. Yan wê Xwe Teala bê çi anî serê Sûriyê û li wê ênê serê me jî. Firewn, qewmê Firewn ji kuleha îbret negirt. Xwedê ewil kuleh şiyandin. Kuleh îbret negirtin, Xwe Teala kêç bi ser wa de şiyandin. Ji kêça îbret negirtin, Xwe Teala xwîn bi ser wa de şiyand. Ji xwînê îbret nestandin, Xwe Teala beq bi ser wa de şiyand. Ji beqa îbret nestandin, Xwe Teala salekê xela bi ser wa de şiyand. Ji xelayê jî îbret nestandin, carekê Xwedê lehî bi ser wa de şiyand. Ji wê jî îbret negirtin, Kopal, kopalê Hezretî Mûsa dibû mar, ji wê jî ders û îbret negirtin. Destê xwe dikire binê paşila xwe de şewq dida, ji wê jî îbret negirtin, aqil negirtin. Taliya talî Xwe Teala çi kir? Goya Mûsa, got raje Benû Îsraîliya bide pey xwe û nîvekî şevê herin, ji Misrê derkevin. Derketin, Hatine ber behrê, Xwe Teala emrê Mûsa kir, goya Mûsa kopalê xwe li behrê bide. Kopalê xwe li behrê da, behr qelişî. Behr vebû. Hezretî Mûsa û Benû Îsraîlî tê re derbas bûn û got, Xwe Teala goya Mûsa got behrê wilo bihêle, bila vekirî bê. Got Firewn û eskerê xwe, malbata xwe yê pey we werin, ez ê wa tê de xeniqênim. Firewn Hat bi çavê xwe behr dît ku vayê qelişiya û Mûsa derbasî wî alî bûa, yaw îbret negirt. Nego yaw ew Xwedayê ku behr jê re qelişandiya, de naxwaze jê re teslîm bibim. Îbret negirt, ehmeq bû. Îbret negirt, ew û eskerê xwe, ordiya xwe hatine nîvê behrê ku xwe bigihînine Mûsa deqine wa bigirin, Xwedê Teala behr li wa gihande hev. Mezin hêl hê ku neketine behrê de jî îbret standibana, wê Xwedê wan efû kiribana. Bi çavê xwe dibînê ku behre vekiriya, niha bê yaw ev Xwedayê ku ev Rebbê Mûsa bê çilo Mûsa xilas kiriya, Xwedayekî mezin e ka naxwaze îman û baweriyê pê bênim, nekir. Îbret negirt, derbasî nîvê behrê bû û Xwedê Teala behr li wan gihand hev xeniqîn. Êdî mezin em jî wilo ne. Xwe Teala Libya xira kir, me îbret negirt. Xwe Teala çi anî serê Iraqê Saddam, me îbret negirt. Çi anî serê Sûrî, me îbret negirt. Çi anî serê Afganistanê, me îbret negirt. Çi anî serê Yemenê, me îbret negirt. Çi anî serê Misrê, me îbret negirt. Siba wê ênê serê ma. Du siba wê ênê serê Qeterê. Sê siba wê ênê serê yekî dî. Sê siba wê ênê serê yekî dî. Ev muslimanê ku dev ji Quranê qeriyane û dane pey xwe.